Endamê Yekîtiyê Jinên Êzdiyê Rojava, Rêvebirînê Yekîtiyê Êzdiyê Sûriyê. Eynî weqt hîro em di hundir kongra jinê de em hazir dibin. Kongra Star ev kongra li dar xistiye. Yek misokerkirina mafê jinên di hundir Sûriyê de. Yanê em pê mafê jinê dikevin. Em hemî dizanin di hundir destûrê Sûriyê de ya hikûmeta nû de mafê jinê tê de tune ye. Ji ber ku hikûmetekî îslamî ye, şer'î ye. Ji ber wê yekê jî mafê jinê qebûl nake. Yanî ne nisbeta ku parlemana, nisbetê ku wezîra di hundir maf destûrê Sûrî de nîne. Ji ber wê yekê jî em jî weke jinên Êzdî, hemî jinên pêkhatî ku di hundir Sûrî de jiyan dikin, weke jinên Sûrî, weke jinên Êzdî, Em mafê xwe dixwazin, mafê jinê hebe. Ji heqê jinê ye ku jin were parastin, jin kar bike, xebat bike, bi wezîr be, bi nayib be, bi qadî be, siyasetmedar be. Ji ber em va 14 sal in di hundir şoreşa Rojava de jin bû pêşenga vê şoreşê û em dixwazin bibe pêşenga Sûriya nû jî. Sûriyekî demokrat were darxistin û mafê hemî jina tê de hebe, bi hemî çanda tê de hebe, her kes li pê mafê jinê be. Ji ber wê yekê jî em bang li hikûmeta Sûriyê nû dikin, em dibên bila jin di hundir destûrê Sûriyê de nû de hebe, mafê wê jî hebe, serkeftin çi çêbibe bi heqê jinê tê çêkirin, bi destî jinê tê çêkirin. Ji ber ku fikriya zilam, fikriya mêr her tim şer e û herb e û ceng e. Lê hema jin her dera ava dike.